pekere hezar salî yekû dişibihe rihberên derveyî erdê li Kuweytê hat dîtin. Peykerekî yeceb ku hîn arkeolog dibêjin dişibihe cîhanek ji derveyî erdê an jî ji biyaniyan li Kuweytê hat dîtin. Pêka lêkolînan, ev peyker vêdîgere hezar sala şeşemîn bêrîzayîne. Her çend arkeolog bawer dikin ku ev peyker yekem peykere swêye li Kuweytê, li dîtinin bivîrên yên vî peykerî li herêma Mezopotamyayê jî hatîne dîtin.